Nefikirin, ku ez hatime nivîsarêd pêxembera û Kanûnê xirav kim. Ez nehatim ku xirav kim, lê wan hemûya bînme sêrî. Ez rast we re dibêjim, berî derbasbûna erd û ezman, deqek yan jî herfekî biçûk ji Kanûnê wê tu car unda nebe. Heta ku hemû bêne sêrî. Ewa kî ji wan temiya yekê herî biçûk xirav ke û meriva usa hîn ke, ew ê padşatiya ezmanan de ji hemûya biçûktir bê hesabê. Lê kî ku wana pêk bîne û hîn bike, ew ê padşatiya ezmanan de mezin bê hesabê. Lema ez we re dibêjim, heger rastiya we ji rastiya qanûnzan û ferisiya zêdetir nîbe, hûn tu car nakevine padşatiya ezmanan. We bihîstiye ku pêşa re hatiye gotinê, Nekuje. Kî ku bikuje, dîwana wî wê bê kirinê. Lê ez we re dibêjim, kî ser birê xwe hêrs keve, wê bibe deyndarê dîwanê û kî bêje birê xwe bêaqil, ew ê bibe deyndarê dîwana civîna giregira. Û kî ku bêje axmax, wê bibe deyndarê agirê dojê. Ewa heger tu hêdiya xwe bînî ser gorîgehê û li wir bê bîra te ku dilê birê te ji te maye, hêdiya xwe wê derê li ber gorîgehê bihêle û pêşiyê here birê xwe re lev werê û paşê werê hêdiya xwe bide. Çaxê neyarê te te kaşî cem hakim dike. Rê de tevî wî zû lev werê. Heger na ew ê te bide destê hakim. Hakimê jî te bide destê ber destî xwe û te bavêje gelê. Ez rast te re dibêjim, tu ji wir tu car dernakevî heta polê paşin nedî. We bihîstiye ku hatiye gotinê, Ziniyê neke. Lê ez we re dibêjim, kî bi temê xirab jinekê binêre, ewî dilê xwe de êdî tevî wê zinêkarî kir. Awa heger çavê te yê rastê te ji rê derdixe, wî derxe û ji xwe bavêje. Bona te hê qenc e ku endamekî te inda be, lê bedena te pêva nekeve cehnimê. Û heger destê te yê rastê te ji rê derdixe, wî jêke û bavêje. Te re hê qenc e ku endamekî te inda be, lê bedena te pêva nekeve cehnimê. Ev jî hatiye gotinê. Kî kulfeta xwe berde, bira kaxaza jinberdanê bide wê. Lê ez we re dibêjim, kî ku bê sebebiya qaviyê jina xwe berde, ew dibe sebebê zinekirina wê. Heger dîsa ew mêrk e. Û kî ku yeke mêrberdayî bistîne, ew ziniyê dike. We ev jî bihîstiye ku pêşa re hatiye gotinê, Derew sond nexwe û sondê xwe li ber Xwedan bîne sêrî. Lê ez we re dibêjim, tu car sond nexwin, ne bi ezmên, çimkî ew textê Xwedê ye. Ne jî bi erdê, çimkî ew cihê bin piyê wî ye. Ne jî bi Orşelîmê, çimkî ew bajarê padşê mezin e. Û ne jî bi serê xwe son bixwe, çimkî tu nikarî mûkî spîkî yan reşkî. Lê bira gotina te bibe belê, belê yan jî na, na. Ji wê zêdetir ji mîrê cin e. We bihîstiye ku hatiye gotinê. Çav ji ber çav ve, diran ji ber diran ve. Lê ez we re dibêjim, miqabilî xirava nesekinin. Heger yek şemaqekê li rûyê te yê rastê xe, yê din jî bide ber. Û heger yek te kaşî ber dîwanê ke û bixwaze kirasê te ji te bistîne, potê xwe jî jê re bihêle. Û heger yekê qulxê da zorê li te bike, wekî kîlometrekê te bive, tevî wî duda here. Bide wî kî ji te dixwaze û berê xwe ji wî neguhêze yê ku dixwaze ji te deyn bike. Gava ku hûn dua dikin, mîna duriya nebin. Ew hez dikin kinîşt û meydana de bisekinin dua bikin ku ber meriva bêne kifşê. Ez rast we re dibêjim, êdî wana heqê xwe standiye. Li çaxê tu dua dikî, bikeve oda xwe, derî li xwe bigire û bavê xwe re ku nayê dîtinê duayê xwe bike. Û bavê te yê tiştê ku tu dizîva dikî divîne wê heqê te bide te. Gava ku hûn dua dikin, mîna pûtparista pir xeber nebin. Wana tirê bona pir xeberdana wan duayê wana bêne bihîstinê. Hûn mîna wan nebin. Çimkî berî xwestina we, bavê we zane çi we re lazim e. Lê hûn aha dua bikin. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be. Çawa li ezmên, wisa jî li ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Deynêt me bibaşîne, çawa ku em dibaşîne deyndarêt xwe. Û me neve ceribandinê, lê me jî yê xirab xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne, heta hetayê. Amîn. Heger hûn neheqiyêt merivayê hindava we de ku dikin bibaxşînin, Bavê we yê ezmana jî wê we bibaxşîne. Lê heger hûn neheqiyêt meriva nebaxşînin, Bavê we jî neheqiyêt we nabaxşîne.